Nivîsgeha Jinên Ciwan a Komîteya Ciwan û Werzîşê ya Reqayê ji bo geşkirina behreyên ciwanan pêşbirkeke wênexêziyê li dar xist. Bi dehan endamên komîteyê, nûnerên saziyên jinan û şêwekarên jin beşdarî pêşbirka wênexaziyê bûne. Wênexêziyê bûn bibore temaşevanê me. 15 jinên ciwan bi tabloyên xwe yên ciwan û rengîn beşdarî pêşbirkê bûn. Ciwanan anku jinên ciwan li ser tabloyên xwe çand û mîrateyeke kevnar ya civaka Reqayê xêz kirin û xwestin wê dewlemendiya çandê vejînin. Komîteya Amadekar ya Pêşbirkê diyar kir ku armanca wan geşkirina behreyên jinên ciwan e. بتنظيم من مكتب الشباب والرياضة ومكتب المرأة. Bi hevkariya li gel Nivîsgeha Jin ya Desteya Ciwan û Werzîşê ya Reqayê me ev pêşbirk li dar xist. Di vê pêşbirkê de jinên ciwan berhemên xwe pêşkêş kirin. Armanca me geşkirin û pêşxistina berhemên jinên ciwan e. Derdora 15 jinên ciwan ên şêwekar di vê pêşbirkê de beşdar in. Jinan nîgarên dîrokî xêz kirin da ku kevneşopiya bajarê Reqayê vejînin. Bajarê Reqayê xwedî dîrok û mîraseyeke kevnar e û divê ku em her demê wê dewlemendiyê biparêzin. وأحياء تاريخها ومجدها العظيم.